Xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya gotina ku ji bo îro me hazir kiriyê jî dibêje Masî di deryayê de dibe hût. Gelo wateya vê gotinê çi ye em niha ji welatiyê xwe bipirsin ji xwe niha em li nava tax û kolanên Dirbêsiyê ne em bi hev re bibihîzin ji welatiyên xwe ka gelo wê bizanibin yan jî nizanibin. Merhaba. Ahla ve sahla. Çavê baş e? Sağ be, elhamdülillah. Em te nas bikin? Navê min Abdülhamîd e. Ez Dirbêsiyê me. Ser sera ser çava mamê Abdülhamîd. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje masî di deryayê de dibe hût. Yanî masî di behrê de dibe hût. Masî di behrê de dibe hût rast e. Ev masî wexta ku nih hêka xwe derdikeve û her bi her mezin dibe û û dieyîşe di behrê de û ruhê wî bi avê re yî, avê bi avê re dieyîşe nas kir û çi leqtê dibîne jî di behrê de heywan bi çi bi digire dixwe mezin dibe mezin dibe dibe îja ew ew dibe wek hût. Qewetlî dibe û girs dibe û xurt dibe û û hût çi bi insana jî dibeliîn ew jî çi dikeve ber wî dibeliîn dixwe. Yanî tenê di behra de dibe hût. Di çema de di gola de wan. Gola de ew jî rast e bes çem û gol zû wextek mixatere ser wî heye yê wextekê havînê bi çi wextê bi ew gol bimiçixe masiyê bimire duha bibe. Û em bêne ser însan yanî însan çawa li di bajara di. Însan jî ew ew Xwedê Teala mîada wî, we'da wî, emrê wî giş mehdûd e gor qewlê şerîetê. Her kes bende roja xwe yî. Her însanek Xwedê Teala rizqekî bi hewakî û û û û û û û û û muhebbetê û û û muşeceatê ser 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 tişkî jê hez dike. Heke karek be, heke xwendinek be, her ino ha. Ana însan di bajarê biçûk de çawa yî û di bajarê mezin de çawa ne? Bazarê biçûk û mezin, bazarê mezin xêra wî pir e. Xêra wî pir e, eyşeta wî xweştir e, refayeta wî heye. Muhammed aleyhisselatu vesselam gotiye, Li beriyê, li çolê heger tu tu di qesrê qesrê refayeta mezin de bi, tabiqa de bi, di ku de bi û heger tu tu di kona de bi, heger tu çandira de bi, hema evdelî Ji Medînê re tu bê Medînê, Medîne xêrayê pir e, rizqê pir e, zanebûnayê pir e, pêşketinayê pir e, rehmayê pir e. Em spasiya te dikin. Ser çavan. Merhaba. Ena se sıra sıcağı. Çavê baş. Ey sabır bir xoy sıra zî. Em te nas bikin? Ez Dilgeş ji bajarê Qamişlo me. Ser sera ser çava birayê Dilgeş. Birayê Dilgeş gotinek me pêşiya heye. Dibêjî masî di deryayê de dibe hût. Yanî masî di behrê de dibe hût. Mana vê gotinê ji me re bêjî? Mana vê gotinê di hundirê bajarekî de, di hundirê sûtemeniyekê de, di hundirê Civakekê di hundirê rûniştinekê de dibe eno ev insane xwe pêş xîne, xwe bi rêxistin bike. Di demê pêş de yanî avayê ava bike, her kes jê hez bike. Yanî manîya vê ji te tê ser vê. Yanî masî di çema de nabe hût. Masî di gola de nabe hût ji ber ke biçûk in yanî jê re cihê wê ne ew cihê berfireh ye. Weke însan ke di bajarê biçûk de bi çawa ye û di bajarê mezin de wê çawa be. Ev hêdî hêdî tê xwedîkirin. Weke ana ez însanekî karim perwerde bikim heya taliya emrê wî nake. A yanî ji bo çi hatî dinyayê, ji bo çi dinya ava bûyî, ji bo çi Berê berê hezarî sala heta roja îro em ketine vê vî warê hanê dî. Yanî tê ser mecalê her tiştî. Em nikanî em bes berfireh biştexilin. Yanî berfireh biştexilin ew ê here gelek wexta yanî. Ez spasiya te dikim. Ser çavê me. Saet xweş bê sax bê. Serkeftin bi ji we re jî. Merhaba. Ser çava. Çavê baş in? Baş in, spas. Te nas bikin? Navê min Feyad. Ji Dirbêsiyê yî? Ez ji Dirbêsiyê me. Ser sera ser çava. Birayê Feyad gotinek me pêşiya heye. Dibêje masî di deryayê de dibe hût. Yanî masî di behrê de dibe hût. Mana vê gotinê çi ye? Wata vê gotinê yanî yanî her tişt di cewê xwe de bajarê biçûk insan tê de pêş nakeve. Gund jiyana gunda tişek e, jiyana bajara. Bajar çendî mezin be xêra wê bêtir e, kar lê bêtir e. Îmamê Şafiî jî dibê Ihcurul qura welew faru weskunul mudun welew garu. Yanî ew jî bo ereb zimanê erebî jî her vê watê didê. Yanî li bajara rûnên xêrayê bêtir insan bêtir pêş dikeve. Spasiya te dikin li ser van wateyên xweş. Gelekî spas, saet xweş be. Çava ser çava. Belê bînerên me li vê derê em gihan dawiya xeleka xwe, me gera xwe bi dawî kir. Bi gotina ku me hazir kiribû, gotina me jî digot, Masî di deryayê de dibe hût. Mana vê gotinê yanî tê ser însana jî, ew masî ji xwe di çema de yan jî di gola de nabe hût, di deryayê de dibe hût, di behrê de dibe hût. Her wiha însan. Di bajarê biçûk de ew pêşketina zêde, ew hişmendiya zêde, ew çavvekirîbûn li cem wî ya çênabe. Ger diçe bajarê mezin, bajarê mezin ji xwe derfet lê pir in, kar lê pir e, dibe ku bibe dewlemend jî. Belê ev gotina me bû û wateya wê jî ev bû. Li vê derê me xeleka xwe bi dawî kir, heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê.